گەلیا بەڵان ئیرۆژێش دخوازم ji ber re nûçeyekê bixwînim wek hûn dibînin min li ser Rûdawê girtiye ev nûçe. Hûn nêçe jî dibînin lê berî nûçeyê li derbarê vê nûçeyê de ez dixwazim tiştekî bêjim, fikrên xwe bêjim. Wek hûn dizanin dema civak pirsgirêkên xwe çareser nake, dema civak pirsgirêkê xwenê siyasî û yên din çareser nake, nikarin pirsgirêkên xwenê civakî jî çareser bikin û fehm nakin ka pirsgirêkê wan çi ne. Weke mînak dema ku hûn Ewropayê difikirin, li Ewropayê jiyaneke azad heye. Kesên ku diçin Ewropayê jiyaneke azad dijîn. Ev jiyaneke azad dewleta we parçe nake, tenê we dike mirovekî azad. Ev li rojhilata navîn li ba dewletên rojhilata navîn ev jî tune ye. Ji ber ku kesek ji bo pirsgirêka nafikire û çareseriyê ji bo çareseriyê nafikire, ji ber vê yekê jî ev mafayê jî neketiye destê ti kesî. Weke mînak kesek ji demokrasiyê fehm nake. Yanî dema ku civaka rojhilata navîn tu jê re dibêje demokrasî, ew demokrasiyê weke tiştekî ji Ewropayê hatiye dibîne, weke kincekî dibîne, lê tiştekî wisa hene. Ev jî nîşan dide ku gelê kesên rojhilata navîn nizane demokrasî çi ye û nizane ka hewcetiya vê demokrasiyê çi ye. Vaya xwe di her alî de nîşanî we dide. Her alî de xwe nîşan dide. Weke mînak li va nûçe li ser civakê ye. Du kur û keçên piştî ku malbatên wan rê nedan bizewicin, li gel hev xwe avêtin çem û xwe kuştin. Wek hûn dibînin dema tu pirsgirêkek wisa li Ewropayê nabîne ji ber ku kesekî tiştekî wisa nehîştiye. Ji ber ku ev pirsgirêka civakî bi rêya azadiyê ve, bi rêya azadiya gel ve, azadiya mirov ve hatiye çareserkirin. Weke hûn dibînin ev vira Îran e, ev bûyera lê qewimî vira Îran e û hûn Îranê jî zane Îran pirsgirêkên xwenê siyasî, ne tenê Îran di rojhilata navîn de ti dewletek pirsgirêkên xwe na çareser nekiriye. Hemî pirsgirêkên wan e û nizane ka pirsgirêk çi ye û çareserî çi ye. Kesek li ser vîya nafikire, ji ber vîya jî pirsgirêkên xwenê siyasî, ekonomîk nikarin ji bo va pirsgirêkana nikare çareseriyekê bibîne. Wek hûn dibînin li rojhilata navîn em vîya pir di Kurdan de dibînin. Mafên Kurda tune ye û kes vî mafî nas nake. Dema ku ev mafa bi aqilekî ew kesên dixwaze pirsgirêkê çareser bikin bihata fikrandin û ev çareserî jî re bihata, ev kesên ku vê çareseriyê dikin wê hemî tişt fehm vegira. Lê tiştekî wisa nebûye ji ber vê yekê jî kesekî vêya fehm dike tune ye. Deverê em nûçeyê bixwînin, ez bawer dikim ev fehm kirim. Ez hêvî dikim ez fehm kirim. Gero ez fehm nekirim jî hûn dikarin ji min re li ser jêr bêjin. Ez dixwazim dîsa ji we re para bikim, careke din me belkî ez ji para bikim. Dewer em nûçeyê bixwînin. Hewlêr, Rûdaw. Kur û keçikê piştî ku malbatên wan rê nedan bizewicin, li gel hev xwe avêtin çem û xwe kuştin. Li gor medya xwecihî ya Îranê li qezeya Mescid Suleyman ser bi parêzgeha Xuzistanê ya Îranê ve kur û keçekên bi navên Behzad û Zeyneb destên xwe bi hev re girê dan û xwe avêtine nav çema Gudar. Şahîdhal dibêjin her çi qas hewl dane wan ciwanan rizgar bikin jî nekarîne û paşê alîkarî ji tîmên hawarçûnê xwestine. Di bîgirte vîdyoya ku hatiye belavkirin de tê dîtîn tîmên hawarçûnê
termên Behzadê 22 salî û Zeyneba 18 salî ji avê derdixin ku destên wan bi hev re girêdayî ne û dengê hawara xelkê jî di vîdeoyê de tê bîstin. Hüseyin Mevlayî, berpirsê heyva sora Îranê ji medya Îranê re ragihandiye li gor gotina malbatên wan berî bûyerê wan her du ciwanan wesiyetname nivîsandine lêbelê ew wesiyetname nehatiye dîtin. Her li gor zanyariyan, wan her du civanan ji ber ku malbatên wan rê nedane jiyana hevjîniyê pêk bînin xwe kuştine. Wek ku dibîne me li ser axivî û nûçeyê jî dibînin va li ser qenala Rûdawê hûn dikarin bibînin bi vî awayî ez girêdana wê jî nîşaniya bidim. Daha ku ez dikarim di jêr par ve bikim girêdana wê bi vî awayî hûn dikarin jî xwe re bibînin û vîdeo temaşe bikin lê vîdeo weke di vir de dibêje ew kesane xwe kuştiye lê ev pirsgirêkên civakê ne û va ev pirsgirêkana li hemî deran hene li cem Kurda jî bi rastî ev pirsgirêka heye lê kesekî wek min got kesekî bixwaze çareser bike divê bi hemû aliyan ve çareseriyekî bîne û bizane veka çareserî çi ye. Eqas.